Karvedan û encamên hilbijartinên Parlamena Başûrê Kurdistanê û di Siyê îlonê de bireva çû û ji encaman îstîqrar derket. Wek hemû welatên herêm û cîhanê bi taybetî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ji nêzvatê şopandin. Rûspî û siyasetmedarên berê yên Kurd ku emrê wan bi doza azadiya Kurd û Kurdistanê re bihûriye û li Enqereya paytexta Tirkiyeyê dijîn. Derbarê hilbijartinên Kurdistanê de fikr û ramanên xwe bo Kurdistan 24 anên ziman. Nivîskar û siyasetmedarê Kurd Şakir Epözdemîrê ku di heman demê de hemwelatiyê Herêma Kurdistanê ye û yek ji damezrênerên Partiya Demokrat a Kurdistana Tirkiyeyê ye ku di sala 1965 de hatibû damezrandin, dide xuya kirin û ji Enqereyê bo dengê xwe bikarbîne çûye Hewlêrê. Ez 2800 kilometre ji Enqereyê çûm min dengê xwe da. Dengê min jî heye Kurdistanê, elhamdulillah. Ev riya azadiyê, riya azadiyê dûr e. و باره باره کردستان گرگ باره که گرانه باره که سیفک نینه سرکفتنا پدکه او پدکه طرفداری اوه یعنی سرخوبون کردستانیه و طرفداری خلازی حمی کردایه یعنی نها مسعود برزانی نتنی سرکی پارتی دموکرات کردستانیه مسعود برزانی سرکی حمی ولات پارز کردستانیه Dîroknas û siyasetmedar Dr. Nacî Kutlay ku di doza 49 da hatiye darizandin û dirabûrdû da demekî alîkariya serokê giştî yê HDP kiriye dibêje. Êdî Kurd ketine qonaxeke nû. Ji loma jî divê hemû kurdên cîhanê xwedî li Başûrê Kurdistanê derkevin. Yani bu kurda hilbijartin hate çêkirin. Piştî vê ya em bêjin otonomî bu idare kaosa nav netevi hamu dünyaya ava naskır zanın peşteşu. Ava tıştaki dirokiye, ava tıştaki sosyolojike, gerek gerek em kıymeti veya bu zamanı. Az döyeceğim, iro demaka nuye. Parlamena Kurdistan'ı, de sala 1992 diyanda, Piştî encamdana yekem hilbijartina azad û dadwerî hatibû ava kirin û hilbijartinên dawî jî bo xula pêncem di Siyê îlonê de birêva çû. Omer Sönmez, Kurdistan 24, Enqere.